Ez ê tu caran nebim ben. Ev hevok di pirtûkekê de derbastî bû. Pirtûka nivîskarekî Galîsyayî. Wî di pirtûka xwe de têkoşîna zimanê xwe Galîsyayî bi vê hevokê tanî ziman. Wî digot ki yani bi zimanê xwe Galîsyayî ez ê tu carî nebim bena İspanyayî. Ev pirtûk tam jî di va rojê ku qala girîngiya zimanê dayîkê tê kirin li Kurdî hate wergerandin. Loma me xwest bi vê münasebetê vê pirtûka hêja bûye bidin naskirin. Ez ê tu caran nebim ben. Ev peyv di pirtûka nivîskar û çîrokbêjê Galîzyayî sê çûsen de ya bi navê Made in Galiza de derbas dibe. Di rastiyê de peyv wiha ye. Wî di vir de xwestiye bêje ku wê ê wîya Galîzyayî tu caran nebe yo ya İspanyayî. Yani mesele hemû ew e ku mirov bi xwe karibe û eza Kurdî neke bi qurbana bena Tirkî. Hekete ev tiştpêkanî wê çaxê êdî nema tu di xewnan de jî zimanê xwe winda dikî û xewnên te jî wê tim bi Kurdî bimînin. Ji lewma di van rojan de ku li ser zimanê dayîkê dîsa gelek tiştên gotin û çi ecêb e tiştek naguhere û ziman her diçe jî bîr dibe, pirtûka sê çûsen de ya bi navê Made in Galizya bi kurmancî weke di xewnan de jî ez ê zimanê xwe winda nekim hatiye wergerandin pir watedar e. Sê çûsen de nivîskarekî Galîzyayî ye. Galizya li Spanyayê ye û herêmeke xweser e. Qederê 3 milyon kes li wir dijîn. Sê çûsen de hewl dide bi rêya pirtûka xwe ya bi awayekî mîzayî hatiye sêwirandin, balê bibe ser nemana zimanê Galîzyayî û ji lewma jî ew bi esrar bi zimanê Galîzyayî pirtûkên xwe dinivîse. Sen de dibêje, zimanê me zimanekî zaf taybet e û her wiha ez bawerim gelekî dişibe zimanê we Kurdî jî. û bi vî awayî dewam dike. Ez bi zimanekî dipeyivim ku kesên din naxwazin pê bipeyivin. Ez bi zimanekî dipeyivim ku kesên din wî biçûk dibînin. Ez bi zimanekî dipeyivim ku kesên din êrişî wî dikin. Ez bi zimanekî dipeyivim ku kesên din wî sansûr dikin. Ez bi zimanekî dipeyivim ku kesên din dixwazin wî ji holê rakin. Ji xwe êrişên li ser zimanê Kurdî jî her berdewam in. Ya mühim ew e ku mirov zimanê xwe biçûk nebîne û ji peyvên zimanê xwe xaniyekî lê bike ji xwe re. Xaniyekî ku karibe mirov ji van êrişên asîmîlasyonê biparêze. Ango xaniyekî ku mirov karibe bi rihetî lê razê û xewnên bi Kurdî bibîne. Sê çûsen de di pêşgotina pirtûka xwe de peyva mîmarê Fransî Le Corbusier ya şertê hebûnê yê pêşîn dagirkirina cî he bi bîrtîne û dixwaze em peyvên xwe bidin ber bayê û bi peyvên xwe her derê dagir bikin da ku cîhan bi hemû peyvên me bihese.